Dem baş şopdarê me yên hêja. Vê xeleka xwe de em ê li ser Meclisa Aborî û Çandîniyê bisekinin. Madeya 105 an. Meclisa Aborî û Çandîniyê çi ye? Ji nûnerên saziyan aborî, yekîtî û komeleyên cotkaran, sewalkar û odeyên bazirganî û pêşesaziyê. Yekîtiya pêşensazan, navendên lêkolînan û nûnerên fakulteyên taybet, endezyar, beytar û endezyarên çandiniyê pêk tê. Ew sîstema aboriya civakiya demokratîke ew konfederal pêk tîne û bi pêş dixe. Ew bi giranî xwe dispêre aboriya ekolojî, sosyalîst a civakê. Hemû cûreyên keysebazî red dike, li ser bipêşxistina prensîp û feraseta hevpariya enerjî, erd û avê dixebite. Akademiyên ku kadroyên tenduristiyê xurt bike vedike. Kooperatîvên ku aboriya hevpar pêk tînin ava dike, projeyên dabînkirina çavkanîn dahatê û vebirhînan bi pêş dixe. Bi rengekî koordînekirî li gel deste û komîteyên darayî dixebite da ku rê li ber vebirhînana pereyan di warê aboriya civakî de veke. Em gihaştin dawiya xeleka xwe, ji bîr nekin me bişopînin, bimînin di nava xêr û xweşiyê de.